Hebû tune bû rehma Xwedê li dê û bavê min we bû. Li memleketekî paşak hebû jê re digotin Merwan Paşa. Merwan Paşa gelekî ji miletê xwe hez dikir û pir û pir ji memleketê xwe hez dikir. Rokê ji roja paşa ba wezîrê xwe dike dibê wezîrê min têra be em ê çekê Baba Derwêşa li xwe kin û em ê xwe berra nava bajarê xwe din ka rewşa bajarê me çawa ye, rewşa miletê me çawa ye û em ê li nava gundê xwe, li çay û baniyê xwe, li zeviyê xwe, li nava cotkarê xwe bigerin gelo rewşa wan çawa ye. Radibin çekê Baba Derwêşiyê li xwe dikin û xwe berra nava bajar didin. Li nava bajar digerin, rewşa bajar xweş nas dikin. Ji nava bajar derdikevin û berê xwe didin bi hêla gunda de. Bi rê diderin, dinerin bin siya darikê, giçen şivan rûniştine, nanê xwe dixwin û kulekê wan û pezê wan dora wan in, diçêrin. Paşa wezîr dere silavê li wan dikin, dem xweş be şivanên delal. Şivan wan wan dere radibe ser xwe dibê dem xweş baba derwêşên delal kerem kin parîk nan bi me re bixwin, firavînê bixwin. Her du pev re dibêje noşîcan bi me nan xwariyê. Bi rastî em bi rê dihatin em tî bûne newmestiya ne gelekî, hûn karibin tasika av bidin me. Di nav wan de Mihemedê Şivan radibe gelekî jê hatî radijî tasê û di rê lez dike nava kuleka. Mîhkê dida didoşe tasek şîr tîne dide wezîr û dere tasa dinê dîne dide başe. Şîrê xwe vedixwin û ji xwe li şivana dinere, şivan jî ji xwe re dikene, nanê xwe dixwin, kêf û henekê xwe dikin. Wezîr jî wilo dora xwe nerî, wilo nerî gi kûçikekî spî wilo xweşikî delal gi bi darê vidalqandîye, wî xeniqandine. Paşe banîşka xwe li kêleka wezîr xist. Ku pler pler ku ew çi kûçikê xweşikî delal wilo wî dalqandin, wî xeniqandine. Wezîr jê re got, Paşayê min, ez ricayê dikim dengîniyê jê mîn tê serê me dibelêxîne. Dibê paşê xwe negirt û ba şivan kir. Law got şivano pirsik mij te heye. Navê te bi xêr? Got navê min Mihemedê Şivan e. Got Mihemedê Şivan law bibirîn pirsik ez ji te bikim ew kûçikê spî delalî xweşik Çima we wî dalqandî we wî xeniqandiye? Divê Mihemedê Şivan wilo lê dere çavî wî fire dibin, wejê wî te'l dibe û sor dibe, dibê Baba Derwêşên delal. Hûn hatin, rûniştin, ehla û sehlen û ser çava hûn hatine. Hûn karin herin oxir bi ji we re. Bi rastî mesela kûçikê spî ez ji we re nabêjim. Dibê paşê wezîr derin bi rê de wezîr ji paşe re dibê paşayê min, min ji te re negot, min ji te re negot ji wan re nebêj. Bine bê çi ji min re gotin û serê me xistin belê pira min jî dan. Paşê serê xwe hejand got hey Mihemedê Şivan. Tê mesela kûçikê spî ji min re bêje pira çarokê din ez vegerim qesrê bê çawa tu ji min re nabêje. Çend rokî gera xwe bi dawî tînin û vedigerin tên qesrê rûdinê çekê Baba Derwêşiyê li xwe dikin û çekê wezîrtiyê û paşetiyê li xwe dikin. Merwan Paşa ba çend esker û leşkera dike dibê werin. Hûn ê hespê xwe sarên, hûn ê ji bajar derkevin berê xwe bi filan gundî din. Hûn ê herin bin siya darikê şivan tên li wê de nanê xwe dixwin. Hûn ê pirsgê ji wan bikin hûn ê wê Mihemedê Şivan kîjan ne? Wexta ku ez Mihemedê Şivan im, hûn ê ji min re destê wî bavên kelemçiyê û wî bînin vê dev saxê. Esker dibê çê dibe paşayê min. Li hespê xwe sar tên û ji bajar derdikevin û berê xwe didin gund, derin gibrast wayî şivan li bin darê nan dixwin. Silava li şivan dikin, roj baş şivano! Şivan jî wan wan dirin roj baş leşkerên delal û hêja. Şivan dinerin çekê wan, rim û şûrê wan, hespê wan. Wilo li wan dirin tirs. Ê dibê werin kirem parîk nan bi me re bixwin. Dibê na na em nehatine nan bixwin. Em hatine pirskê ji we bikin. Kî ji we Mihemedê Şivan e? Mihemedê Şivan radibe dibê ez Mihemedê Şivan im. Kerem kin. Bi destê Mihemed Şivan davên kelemçî û wî didin pêşiya xwe û bi hespa û berê wî didin qesrê. Dema ku wî digihînin qesrê, Hemedê Şivan ji hev dikeve. Sola wî herêkê bi derkê din re xwastê. Çek mekê wî qetiyan, por morê wî giş bûyî toz û gemar. Wa li dora xwe dire qesrê, wa dinere paşe, wezîr. Hemedê Şivan tê bîra wî wexta ke Baba Derwêş hatin, wê çaxê dinere bi Xwedê tê bîra wî dibê ev Baba Derwêş in. Paşe xwe kiribû Baba Derwêş. Bi lez direve Xweda vê nigê paşe dibê paşayê min, ez qurbana te bim. Wellah min nizanîbû tu yê. Gi bizanîba tu yê, min ê ji te re berxik şerjê kira û min ê ji te re her tişt bikiraya. Bes min tişt te re nekir û tê min nekujî. Zarokê min hûn ez qurbana te bim. Paşe dibê na, na Mihemed. Mihemedê Şivan. Ez dawa qedrê xwe ji te nakim. Min te aniyê tê ji min re çîroka kûçikê spî bêje. Tu dibêje bêje. Tu nabêje tu zane ez ê çi bikim ji te. Hemedê Şivan wa li paşe derdibê paşayê min. Dîsa kinê jî ez mersela kûçikê spî ji te re nabêjim. Paşe dibê çilo tu nabêje? Çilo tu nabêje? Kuro ez paşe me, tu şivan e, ez paşayê vî memleketî me. Bê paşayê min, tu min dikuje, tu min parçe dike, tu min dixeniqîne, ez ji te re nabêjim. Xwar wezîr dine rê, wezîr û paşe pev re dibêjin, ê çima tu nabêje? Dibê sê şertên me hene, hûn şertên min pêk bînin ez ê bêjim. Hûn pêk nîn ez nabêjim. Paşe dikine. Şivano! Mihemed Şivan! Kuro law, tu şivan e, ez paşe mi paşe. Tu şerta li ser min dibihurê. Ê got paşayê min, şertê min ev in. Dibê wal wezîr nerî, wezîr lê nerî, wezîr jî got paşayê min, bira şertê xwe bêjî. Bê şertê wî çi ne? Dibê paşa jê re got, Mihemedê Şivan şertê xwe bêje. Got şertê min yekemîn Tê sê rojan me li vê qesrê bike paşe û li ser vî memleketî. Paşe di wan rê dî bû. Çima ez ê te bikim paşe, şivano, Hemedê şivan? Divê wezîr jê gotiye, Paşayê min, bira sê roja paşe be. Ma ê çi bike? Em û esker û leşker û xulam giş li dora wî ne û ew yek tenê maye. Ma Memleket naxwe. Paşê jê got law Mihemedê Şivan min sê roja te kir paşe. Ka şertê xwe dida bêje. Got paşayê min şertê min î dida dibê tu sê roja li def û daholê xîne û hûn li bajêr bakin. Hûn bêjin Merwan Paşa çû Mihemed Paşa hat. Sê cara hûn ê ba sê roja hûn ê bakin. Ku çilo law ana me got qesrê de em ê te bikin paşe. Ma çilo tê memleket gişî çê nabe Hemedê Şivan. Ê got paşayê min ev şertê min e. Dibê wezîr dîsa ji paşa got paşayê min em ê sê roja li defê xîn û bira bakin. Ma ê çi bibe milet berê te nas dike tu ji milet hez dike û tu li memleketê xwe agahdar e. Paşê jê got Hemedê Şivan law Sê roja jî em ê li def û daholê xînin. Ka şertê te siya çi ye? Paşayê min got, şertê min ê siya dibê tu û wezîrê xwe ji qesrê herin sê roja neyên qesrê. Hemedê Şivan, Çawa ez wezîrê xwe sê roja neyên qesrê? Ma çê dibe? Ê ku ev şertê min û paşayê min. Wezîr jê re got, paşayê min. Ev sê roja nayê qesrê. Devan leşker henin. Û ê beyaniyê dikil dora qesrê no mayê çi bikin? Sê rojan nayê girtin. Got law Mihemedê Şivan tu bû paşe û em sê rojan nayên qesrê. Dirin. Li def û daholê dikeve hey miletê me Hemed Merwan Paşa çû, Hemed Paşa hat, Merwan Paşa çû, Hemed Paşa hat sê cara sê roja ba dikin. Def û daholê dixwin û ba dikin dibê serleşkerê wan heye ew serleşker dibê dijî Paş Merwan Paşayê. Merwan Paşa hez nake. Bilez Zoro serleşkerê paşa tê ber deriyê qesrê û ji leşkerê ber derî re dibê ez ê derbas bim, dibê bû birîne min ji paşa re bêjim. Deriş paşa re dibêjim va Zoro serleşkerê Merwan Paşa wê te bibîne. Dibê bira derbas be. Zoro serleşkerê Merwan Paşa derbas dibe paşayê min dibê pîroz be û hezar pîroz be û tu bû paşe û em ji wî paşe xelas bû. Merwan Paşa paşakî ne baş bû, paşakî zalim bû, xayîn bû, ji milet hez nedikir zaten me wî bikuşta. Paşê va tu bû paşe di sê roja de înşela di van sê rojana de em ê pevre wî bikujin. Mihemed Paşa wilo lê dinere ê tu bê baş e Zoro. Zoro dibê hûn çend hebin. Dibê paşayê min em çel hebin. Ev her çelana jî em her çel ji paşa hez nakin û herkê jî kaxitê me henin yanî em her çel pevrenin. Nîşanê me henin. Ê dibê baş e dibê îşev şev zîz bû hûn ê werin her çel û nîşanê xwe bi xwe re bînin werin ji bo em civîkê çêkin bê em çilo ji Merwan Paşa xilas bin. Çilo em ê wî bikujin. Şev zîz dibi dibê Zoro û çel hevalê xwe tên ber deriyê qesrê. Merwan Paşa jî çi kiriye? Odak ji wan re hazir kiriye û du celadarîn ber deriyê odê her celadek jî şûrik di destê wî de yê ki di bavê stê hespê stê hespê difirîne. Li wê derê hazir kirin û ev jî hatin. Silav kirin derbas bi derbas dibin her yek derbasî odê dibe ê cela dema terq serê wî jê dike wî dikişîne odê. Her çelî dikujin zoro jî derbas bi serê zoro jê dike davê wê derê. Mihemed Paşa vedigere ser kursiya xwe rûdinê sê rojê wî diqedin. Merwan Paşa wezîrê xwe jî bi lez tê nema zanin çiloyê sê ro here. Tên ha! Kanî Mihemedê Şivan. Kanî dede de ez zû bik zû bike. Ji mir bû mereq. Ji mir mesela kuşkê spî bêje. Mihemedê Şivan dikene. Bê paşayê min. Welleh ez te dilerim ez nema zanim. Yanî sê rojê min ez paşe mim. Tu nabê kanî paşa û te bajar xera kiriye, te ava kiriye, te çi kiriye, te çi nekiriye di paşetiya xwe de. Tu hatî ji min re doza kuşkê spî dike. Doza kuşkê spî ez ê ji te re bêjim. Dûr ez ê ji te re bêjim. Ka bê min çi kiriye? Yê wezîr û paşe dibê ka te çi kiriye? Dibê kerem kin. Derî vedike ku xwî û ew leşkerane û zor û bi ser wan diavêtînî giş kuştînên. Paşê dibê mala te xerab e. Te çi kiriye? Te leşkerê min giş kuştine. Ev te çi kiriye? Hemedê Şivan dikene bi hêdî. Paşayê min, ev vana ne leşker in. Ev vana xayin in. Vana yê te bikuştana keremkê nîşanê wan, nîşanê her çelî û a zor û dede paşê dibê havan in. Gişê dijî te ravana wê te bikuştana. Paşa wilo lê dinere û dikene, destê xwe li pişta wî dixe, ê dibê baş e baş e. Gelek spas be destkanî ji mir mersela kûçikê spî bê ji Mihemedê Şivan. Vê paşayê min îja ez ê ji te re mersela kûçikê spî bêjim. Vê kûçikê spî cewrik bi çûçik bû neh çêbû cawî mir û ew cewrik bû şîr tenê vedixwar. Min wî bi şîrê mîha xwe dî kir heta bû wî mezin kir. Û xwarina devê xwe min derdixist min di dawî wî dixwar. Û cewrikê min mezin bû, te dî bê çi kûçikekî xweşikî û delal jê derket. Kûçikê min î spî li ber pezê min bû. Pez dibir ser kaniyê, av vedixwar, pez tanî, pez gov dikirin, pez mexel dikirin. Her tiştê ku mê bikira kûçikê spî dikir. Min jî ji xwe re wilo li wan dinerî. Ê me ez diketim şev nava kurkê xwe ez radiketim. Şivanê min Hevalê min ê li dora min gişa digot ya bo welleh te kêf kirî welleh ma te tu radikevi û ê be bi şev û bi ro em dû van kuleka digê me tije strî bûn tilîkê me ji lata difirin û ê te ji xwe di xewê de yî ha ê te ji bayê felekê tune. Got min ji wan digot hevalno bi saya kûçikê spî heta kûçikê spî li cem min be ez ê ji xwe re rakevim. Paşayê min rokê ji roja min kulekê xwe jimartin min dî mîhik min kêm e. Min got gelo ev mîha min bi ku diçûye? Mîhik bilendirik wilo delal e. Dibê ez dora kuleka çûm û hat vir di wê de got min got belkî mabe, got min got ela belkî nigê wê di teht meht da dimabe li çolê mayê gurayê xwarî. Dibê piştî çendakê de Mîhik minî dinê çû. Divê dîsa ez wilo geriyam. Kanî ku diçûyî, çawa bûyî, çilo bûyî. Divê dîsa min tişt nas nekir. Divê cara sisiya mîhik minî dinê dîsa çû paşayê min. Bi rastî divê ez hatim cem hevalê xwe Şivan gom got hevalno wela ev sê mîhê min derin. Ez nema zanim bi ku derin. Ez digerim nagerim. Yanî ez nas nakim bê ku dirin ev mîhê me. Divê şivana ji min gotiye Mihemedê Şivan îşe ranekev. Şiyar be bê ka çi dibe çi nabe. Paşayê min rabû min destê xwe birê min jê kir û min xwe xist destê xwe û girê da. Û ez ketim bi gurkê xwe bi şev û di qula kurk re, piyê kurk re. Ez dinerim li kuleka ka bê çawa dibe, çilo dibe, çawa dibe. Divê şev zîz bû, bi dî dengê gurikî wilo ji dûranî ditê dizûre, dibê hûû. Wilo dengekî wilo kûr û dûr ba dike. Ku min dî kûçikê min ê spî rabû ser xwe, devê xwe avêt qirka mîhekê bilendirê kilo xurt wê fetisand û bi dû xwe dikişkişand û anî danî newalê. Gur jî hat, ew gur pevre, ew mîha hanê xwarin, têr xwarin û erd vedan, mîha min xistin bin erdê û ax avêtin ser û kûçikê min ê spî devê xwe paqij kir. Nik bi gê xwe giş paqij kir û hat li kêleka kuleka rûnişt weke tişt nekiriyê. Rabû min ji şivana re got, Men û hevalê xwe em rûniştin û me civînik çêkir û me dadgehek ji bo wî çêkir. Me tev da biryar da ge em kûçikê spî dalqînin wî bixeniqînin ji ber ku xayintî kiriye. Bi rastî çi kesê ku xayintiyê bike divê cezayê wî wek ê kûçikê spî be. Ev mesela kûçikê min ê spî bû paşayê min. Divê paşê wilo lê nerî keniya maçî serê wî kir û jêr di têr tije zêr kirin avê ser pişta hespê û hespik jî dayê jê re got, Te jiyana min Ji kuştinê rizgar kir û ev jî diyariya te ye ev hesp û ev zêrê han ji te re û her li nav zarokê xwe de bijî. Çend leşker jî pêr şandin çû wî gihandin malê li wê derê. Çîroka me bi dawî dibe guhdarê delal. Îja her însanek divê xayintiyê veke. Bi rastî xayintî Lazim her yekî xayintiyê bike dadgeh cezayê wî bideyê. Çîroka me li diyara rehme li dê û bavê guhdar a.